Dem baş bînerên hêja. Di vê bernameya xwe de em ê behsa eşîra Dayîlan û dewleta ziyar a Kurdan bikin. Di dîroka Kurdistanê de Kurdan her tim li dijî hegemonyaya olê û serdestiya desthilatan li ber xwe dane. Çi bi takekesî, çi jî bi malbatî, eşîrî û neteweyî. Li gel komkujiyên li ser Kurdan di her serdemê de em rastî gelek serhildan û destkeftiyên Kurdan jî tên. Bi taybetî bi hatina Îslamiyetê re gelê Kurd neçarî bi qebûlkirina ala Îslamî re rû bi rû hatiye hiştin. Li herêma Îran, Xorasan û bi taybetî li Rojhilatê Kurdistanê gel li dijî serweriya olan li ber xwe dane. Eşîrên li vê herêmê dijîn yek ji wan bi rastî û bi dilekî rihet Îslamiyetê qebûl nakin. Li dijî zextên Îslamiyetê her tim serî hildane. Yek ji eşîra ku piştî hatina Îslamiyetê û serweriya Ebasiyan qebûl nekiriye, eşîra Dayîlam e. Eşîra Dayîlam destpêka sedsala nehemîn de dibin misilman lê belê bi tu awayî polîtîkayên rêveberiya Ebasiyan napejirînin. Ji ber vê yekê jî her tim rastî zext û tundiyê hatine. Bi taybetî jî piştî tepisandina serhildana Babekî Xoramî tundiya Ebasiyan li ser eşîra Dayîlan zêde dibe. Eşîra Dayîlan hem li ber xwe dide hem jî piştgiriyê dide eşîrên ku li dijî Ebasiyan serî rakirine. Her tim li gorî hêza xwe piştgirî dane serhildan û raperînên ku li dijî Îslamiyetê bi pêş ketine. Her wiha piştgirî dane raperîna Samaniyan a li sînorê Rayê û serhildana Reşikan a li Basrayê. Ebasiyan wekî eşîra Dayîlan eşîrên din ên li vê herêmê dijîn bi darê zorê Îslamiyet bi wan daye qebûlkirin. Lê belê ola Îslamî ya ji bo wan gelekî xerîb dihat û mêtingeriya rêveberiya Ereban qebûl nedikirin. Ji ber vê yekê di her şert û mercî de nerazîbûnên xwe nîşan didan. Di vê serdemê de Ebasiyan li Bakurê Kurdistanê bi destê generalê wan Avşîn de qetlîam dihatin kirin. Piştî vê demê di navbera salên 890 û 928 de herêmekê Kurdistanê dikeve bin serweriya mîsafîrê ji eşîra Dayîlan. Eşîra Rewandiyê jî di bin serweriya mîsafîr de dihat girtin. Bînerên hêja, eşîra Dayîlan heta demeke dirêj li dijî rêveberiya Ebasiyan rewşa xwe ya nîv otonom parastiye. Lê belê ne xwedî wê hêz û serwextiyê ne ku artêşeke mezin derxîne holê. Ev eşîra ku li başûr rojavayê Behra Xezarê niştecih e, xwedî leşkerên bihêz û bêhempa yên peyan e. Merdavîçê kurê Ziyar ê ku ji eşîra Dayîlam e, di sala 928 de li başûrê Gola Xezarê xwe bi rêxistin dike û piştgiriyekê xurt ji gelê herêmê digire. Merdavîç herêmê dixe bin serweriya xwe û di sala 930 de serxwebûna xwe radigihîne. Merdavîç heta sala 931 bi destxistina herêmên Taberîstan û Curcanê re dewleta Ziyar a Kurdan ava dike. Piştî demeke Kurd artêşên Ebasiyan têk dibe û sînorên xwe berfireh dike. Ji aliyê başûr ve heta Îsfahanê, ji aliyê rojava jî heta El Cezîre û heta Iraqê sînorên xwe berfireh dike. Her wiha ji aliyê bakur ve jî sînorê xwe digihîne heta Kafkasyayê. Piştî ku dewleta Ziyar a Kurdan sînorên dewleta xwe berfireh dike, Ebû Şucê kurê Buveyh ê ji eşîra Gor dixwaze bikeve di bin xizmeta hikûmdar û avakarê dewleta Kurd a Ziyar. Hikûmdarê dewletê Merdavîç vê xwestekê qebûl dike û di sala 930 de Eliyê kurê Ebû Şuca dike waliyê wîlayeta Kerçî. Piştre dewleta Kurd a Buveyhiyan ava dikin. Di sala 998 de yek ji hikûmdarê dewleta Ziyarê Kabûsê kurê Vesemkîr, herêma Curcan û Teberîstanê ji dewleta Kurd a Buveyhiyan şûn de digire. Bînerên hêja, di serdema dewleta Ziyar de em rastî pêşketinên gelek girîng jî tên. Di warê mîmariya Kurdî de pêşketinên mezin çêdibin. Her wiha bi taybetî di warê astronomî ango zanista ezmanî, Fîzîk, tib û matematîkê de zanyarên mezin derdikevin. Li erdnîgariya Kurdistanê çanda kab ango konik, qube, cara yekemîn bi mîmariya kurdî hatine avakirin. Di heman demê de qaba Kawus ku yek ji sembola neteweyî ya kurd e û di şiklê deh koşeyî yê rojê de ye hatine avakirin. Ev avayî di heman demê de wekî malên çavdêriyê tên nasîn. Dîsa di vê serdemê de kesayetên Kurd û zanyarên mîna El-Burûnî û Îsmaîl Ebûlîz El-Cezerî di warê teknîk, zanist û tasawufê de gelek berhem çêkirine. Her wiha di vê serdemê de Kawusname ango Kabûsname ya ku di warê felsefe û sosyolojiyê de berhemeke hêja û bi nirx e ku heta roja me ya îro jî xwe parastiye, ji aliyê apê hikûmdarê demê Keykewus ve hatiye nivîsîn. Dewleta Ziyar a Kurd heta sala 1077an li ser piya maye. Di nava 147 salan de ji aliyê heşt hikûmdaran ve hatiye birêvebirin. Di sala 1077an de dewleta Ziyar a Kurd ji aliyê avakarê dewleta Kurd a Alamûtê Hasan Sabbah ve tê hilweşandin û li şûna wê dewleta Kurd a Alamûtê tê avakirin. Bîner û şopînerên hêja. Ji bo ku dîroka Kurdistanê di tarîtiyê de nemîne, me di vê bernameya xwe de bal kişand ser eşîra Daylam û dewleta Ziyar a Kurdan. Em hêvî dikin ku ev bername sûdwer bibe. Belê bînerên hêja, em gihîştin dawiya vê bernameya xwe. Ji bîr nekin, bibin aboneyê kanala me, me bişopînin û bernameya me belav bikin. Xwe binasin, dîroka xwe, hebûn û xwebûna xwe biparêzin. Heta bernameyeke din bimînin di nava xweşiyê de.